24 meha deha 2012 de Asayişê PYD'ê PKK'ê hevalê me Behzat îtîqal kirin. Hevalê me Behzat Adî Mekteb Siyasî got Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye de. Ew bi xwe çi muberîratê wan bin di destpêka ku PKK nîzamê Sûriyê ew anîn temîmek daxistin cemî'ê furu'ê xwe furu'ê emnî ji muxaberatê am û me bi xwe xwend yanî me guhdar kir. Ino cemî'ê hidûdê Sûrî û Iraqê û Sûrî û Tirkiyê nû teslîmî PKK'ê bikin. Û fi'len jî ke çi ehdasê ku çî bû ji piştî ku wan îstîlam kir, çi kesê ku îxtîfa bû hat girtin, hat kuştin çi di mintîqê de ew di ber de berpirsin. Yanî hevalekî wek Behzat xortekî hêja, Xortekî xidmeta wî ji kurdayetiya re zêdî 30 salî kar kiribû. Yanî cê mixabiniyê ku hetanî anha em nizanin kanî rewşa wî çi ye, ka wî de yê nehiştine ne ehlî wî wî bibîne. Ka destpêkê de li cem xwe hiştine teslîmî nîzamê Sûrî kirine xalîben ji ber ku wê çaxê tensîqek bû baş e di nav wan û nîzamê Sûrî de bûn kî bigirtana teslîmî nîzamê Sûrî dikin. Mixabin hetanî anha em nizanin rewşa wî çi ye. Yanî ev karê ku hatî kirin ne nakevin ne xizmeta kurdayetiyê û ne di xizmeta însaniyetê de û ne di xizmeta heta qiyemê însanî gişî de. Ka heta anha ev hevalaya îxtîfa bûye ne em mesîrê wî zanin, ne ehlê wî zanin, ne zarokê wî zanin. Yanî cê mixabiniyê ye û berpirsê wê jî PKK ye. Teban wê çaxê qesedet çênebûbû, tune bû. Û PYD esasen ne tiştek bû. Yanî PYD hetanî PKK nehatin mentiqê piştî ku nîzamê Sûriye ew anîn û tifaqa bi wan re kirin li Silêmaniyê li Dokan bi xwe tehdîden ew kesana anîn, sîleh dan wan û alîkarî dan wan û melefê Kurdî teslîmî wan kirin û xwestin ku teserrufê di mentiqê de bikin, mentiqa Kurdî de xortê Kurda ê bigirin, ê bikujin, ê biçolaxînin, ê bibin leşkeriya neçar. Mixabin yanî derîba wêna gelek hat danîn. Xeyrî Behzad jî, Cemîl Umer jî çû, Emîr Hamid jî çû, ê ku anha em nizanin Fuad jî çû. Yanî ev kesana tev di kî berpir kî bêjî nebêjî ê berpirs di ber de ew in û ew cê firûdê muhasebê bin û evaya bi teqadüm jî kê ev cara em ê wilo narin û em tu cara dej heqê hevalê xwe bernadin. Behzadê.